Di çarçoveyê peywendiyên di navber Amerîka û Meclisa Sûriya Demokratîk da şandeyek ji Wezareta Derva ya Amerîka hat bajarokê Ayn Îsa û bi Meclisa Sîvîl ya Reqayê ra civiya. Şande ji sê komîtan pêk tê: Komîteya Rakirina Mayînan ya Jinûva Avakirina Binsazî û Komîteya Alîkariya Mirovahî. û her sê komîte cuda cuda bi rayedarên Meclisa Reqayê ra civiyan. The area that I'm involved in is removing explosive devices. Tiştî ku ez li ser kar dikim hilalîna kerestê teqîna ye ku jiyana sivîlan alûz dike. Ev çi alûzî di sistema av û avroyê de bin di xwendingeha yan her cihekî dî. Sê rêxistî hene alîkariyê di vî warî de dikin. Em hevkariyê di gel wan û leşkerê Emerîkî dikin. Me xelek hene li vir Ayn Îsa li Reqayê li Menbic li Tabqayê jî kar dikin. Ji aliyê Meclisa Reqayê ve Omer Elûş û her du hevserokên meclisê amade bûn. Herwiha Menan Seydo serokê navenda Kurdînê û peywendiyên di navber koalîsyonê û Meclisa Sûriya Demokratîk da beşdarî civînê bû. Li gorî Seydo got di civînê de hat gotpêşkirin got jiyanê karibin di zûttirîn dem da vegerînin deverên rizgarkirî. Herwiha amedkirina tîmên pispor ji bo rakirina mayînan û teqemeniyên got Daişê li pey xwehîştin û jinûva binsazîkirina tora avê ya vexarinê û ya çandinê û tora elektrîkê. Rayedarên meclisê tekez kirin got ta niha nîzî 1000 ton ji alîkariya mirovahî ji Amerîka gihîşt ber destê wan û li ser koçberên Reqayê tê belavkirin. Di vê şandeyê de du kesên herî giring bûn. Yek jê xubara bûn, yani xubarayên mayîna bîn, yên elxama bîn û yê dîtir jî xubarayê jinûva avakirina bajarên got hatine rizgarkirin bîn. Enîqaş weke netîce di vê civînê li derket programên demê pêş wê çawekar bikin di hemî mecalan de, mecalên îxasî, mecalên mayîna, em bêjin mecalên zîraetê, aborî de weke program ji bo Reqe û derdorê Reqayê hate dan. Peywendiyên di navber Amerîka û Meclisa Sûriya Demokratîk ji aliyê leşkerî ve hat destpêkirin. Lê niha ew peywendî ji hemû aliyan ve pêş dikeve û civînên berfereh di navber her du aliyan ve tên çêkirin li ser astên herî bilind û pêşeroja herêmê tê gotpêşkirin da got pîlanên durist werin danîn ji bo rêvebirina deverên rizgarkirî ji Daişê. Mahmud Balî dengê Amerîka, bajarokê Ayn Îsa.